Neh meh derbas bûn. Xêr e her heftiyê kandîdek xwe ji postê serokwezîran vedikêşîtin. Mirov dikare fam bike eve çi pêşhatekê li pey xwe tîne. Nakokiyên di navbera çarçoveya hemahengiya Şîeyan û Baskê Sadr gihiştine ku derê, erê ji vir û şûnda egerên pêkînana hikûmetê heta çendê bihêz in? Ew astengiyên ji vir û şûnda dihêne pêş çi ne gelo? Ji Diktor Samî Etrûşî endamê berê Perlemanê Iraqê ji Hewlêrê dipirsim. Diktor Samî gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Xêr e her heftiyê kandîdek xwe ji bo postê serokwezîran dûr tê xîtin. Ev e nebawerî ye bi pêkînana hikûmetê yan jî hin tişt hene li pêşt perdeyê. Mumkin e ez nizanim yan bîner nizanin. Belê, li pêşiyê silav bo te û bo bînerên bîner û bîserên Kurdistan 24 û zor spas bo vê derfetê. Bêguman wekû te amaje pê kirî nek nûk e, ev e neh meh e ku ev hilbijartina hatine kirin heta nûke hikûmet nehatiye pêkênan. Piştî vekêşana Rewtê Sedrî ji prosesa siyasî bi giştî wekû îlan kirî bi resmî her çende bi dîtina min ne vekêşane ji prosesa siyasî wê nema vekêşane bi tenê ji hikûmetê û perleman jî wekû dezgehê resmî bes wekû siyaset Nexêr, diyar e biryara siyasî ew xudanê hindê ye ku berdewam bît di nav biryara siyasî de. Ev ca piştî xwe vekêşayê ji wî babetî welê hat îtarê tensîqî bi çawa bîjin gorepan bûyî vala bû, xalî bû, wisa dît ku dê ew biryarê dete bi keyfa xwe. Lewma berî hemî kesa berêz Malikî bi xwe dana ku hema xilas Serkirdê dîv da ku bêtin serokwezîran werbigirî teve careka dî berêz Malikî ye. Û her heta ew we'dê berî nûket daye bêjîn serbexweya jî dema we'd dabû serbexweya em dê teslîmî we keyin û hing dê wekî bêjin defe ya ya hikûmetê bi rê ve ben. Lê vebû piştî dîtî ku gorepan bûyî xalî bûyî. Bes piştî gefê Rewtê Sedrî û bi taybet piştî em cum'a hatiye niyasîn ku cum'a milyonî ye ku Rewtê Sedrî gazî kirî û kom bûy ez dibêjim tirseka mazin kefte dilê serkirdên îtara tensîqî. Çarçovê hemahengî ez şêm bêjim te tirsek bo hemiya çêbû ku ev e radigehîntin her biryareka bi dilê Rewtê Sedrî nebîtin wate bi dilê cada Iraqê nîne. Wate her wextekê viya dişêtin wê hikûmetê rûxînîtin. Lewma berê hemî kesa Malikî xwe vekêşa ji vê wekî bêjin vê sîbaxa ku hatina bo hikûmetê. Piştî hingê ev kesên dî jî Heyder Ebadî û Hadîl Amirî her çend de axiftin hebû, daxuyanî hebû ku Rewtê Sedrî razî ye bi Hadîl Amirî jî bes xetê êkê yê serkirdên Şîî hemiya xwe vekêşa û ez ji bêjim te cir'et nakin xwe bîne pêş çunku dizanin dê feşelê înin. Ne mewzû dê derkevin ji perlemanî bes 100% dizan hikûmeta dê wa faşil bîtin piştî pêkînana hikûmetê. Baş e. Di van şert û mercan de pêkînana hikûmetê pêkan e gelo? Eger pêkan bîtin ji van her sê kesên mayî şansê kê zêdetir e ji bo wergirtina vî postî Diktor Samî? Ya xuya ye piştî wek me gotî Rewtê Sedrî hatiye dîrêxistin wate nûke çarçovê hemahengî lazim e kesekî berbijêr biketin. Ev xetê êkê wekî me gotiye serkirdayetî xwe vekêşa. Dema xwe vekêşay wa divên eşên bêjme te nuwênerekî bînin ku ew nuwênere temsîla wî xetê êkî bikin. Yanî ne xudan biryar bît. Eşên bêjme te serokwezîranê dahatî eger hate destnîşankirin jî çarçovê hemahengiyê de Ew serokwezîranê xwe de desthilatê mezin nabî. Desthilatê wekî bêjin destûrî yê qanûnî hemî dê destê wî de bin. Bes biryara siyasî bi dîtina min dê her dîsa destê wa serkirda bin. Taybet Berêz Malikî, Heyder Ebadî, heta Qeys El Xez'elî ev mirovê ku bêjin xwedan şiyan in cada xwe de an nav rêkxistinê xwe de ew dê biryar der bin. Ev ê nuke navê têne gotin em dizanîn piştî vekêşana serkirdên serekî ku xetê duê hate pêş, Heta nêzîkî 25 nava jî hatibûne destnîşankirin ku wekû bêjin ber bi jêr bin. Bes li va du rojê du mahê kê bû me diyar bûn ku tenê sê kesên mayîn evêt ku ez şêm bêjime te wa hîviyek hebîtin ku serkirdayetiya an bêjin serok serokwezîran werbigirîtin. Yê êkê ya ez şêm bêjime te ku yê hemiya hêztir ev e bû ku biryar da ku xwe vekêşîtin. Yanî biryara kotayî da ku neyête di nav vê sîbaqê de. Wate me li def me nûke du kesên berdest, Taban Qasim Le'recî ya ku ez amaje pê dikem, ew bi tenê eşî bêjme te pihêz bû û layenên nav îtara tensîqî hemî pê tirazî bûn. Ev du kesên dî nûke behsî Mihemed Şîa Sûdanî tête kirin û her wisa jî berêz Elî Şukrî ku wezîrê plandananê bû yê hikûmeta berî nûke ya Iraqê, ev her du kesên henû ke têne ber çav ku heger vî postî werbigirin. Piştî vekêşana Qasim li Erecî. Bes ez şên bêjme te dîsa biryara kotayê nîne. Evê hêvî hebît pitir Mihemed Şîa Sûdanî tête amaje pê kirin ku îhtîmal e bête wergirtin. Baş e. Diyar e hê jî birinca Nûrî Malikî li ser agirê Muqteda Sadr ya dikelîtin. Ev tomarên dengiyên belav bûyî, mesela skala dadgehê hatiye navberê de, her çiqas xwe ji kandîdbûna postê serokwezîran vekêşêbîtin, lê mumkin e di nava çarçoveya hemahengiyê ku ruhê sereke, birbira sereke Nûrî Malikî ye, çi pêşhatekê li pey xwe bîne eger hat û heta hikûmet jî pêk hat. Berêz Malikî ez dibêjim ne ji nûkeş, pêş bîdayeta bûna hilbijardina û hînana kursîka, metirsiya wî here mezin mewzûê gendelî ye û muhasebe bête kirin û bîçite qezayê wekû çawa berêz Sedr twîta xwe de amaje pê kirî ku vê dumahiyê bes her dem de berêz Malikî metirsiya wî eve bûye ne ku bête pêşkêşkirin bû nezahê û heta nûke berî çend rojeka Em dizanin ku geştê astekê heta nêzîkî 40 kesa ji perlemantar û wezîr û evê de hemî hatine pêşkêşkirin bû nezahê. Lewma Berêz Malikî jî tirsît. Lewma divêtin xwedan biryar bîtin Iraqê de. Eger serokwezîran nebît wate dîsa eger kesekî berbijêr biketin, hezketin ew kese destê wî da bîte. Ew biryarê bide danê te melefatî wî neyêne vekirin. Vca ew te amaje pê kirî, te kerem kirî amaje pê kirî me tirsî bû bilfiil ser Berêz Malikî. Û ez dibîjim ew metirsî her dîsa nehatiye helgirtin. Her hewl detin çendîn rêk dîtîne ku an hewl da ev rêka ku bes xwe nêzîkî Sedr biketin û cûrekê heke bîjin hemahengiyê yan cûrekê sulhê li gel biketin bes rewtê Sedrî razî nabîte bi Malikî çûku rewtê Sedrî hosa dizanîtin Malikî çendîn care xencer li pişta we daye. 2006 hilbijardina berêz Malikî Miqteda Sedrî bû biryara wî bûye. Û dubarekirina wî jî heta 2010 bi Muqteda Sedrî bûye. Bes li gelên dî gelek zerbê tekerê bîn leşkerî lê dayîne, gelek hewl daye ku bişkênîtin rewtê Sedrî, bes temen her pê çênebûye. Lewma evroke jî ew metirsiyaya may eger berêz Malikî şiya kesekî berbijêr biketin serokwezîran bît bilfiil ku li dîv xetê wî bîtin an dîv guhdana wî bîtin, wî demî dê xwe parêzîtin ji dadgeha, biçîte dadgeha. Ema ku Rewtê Sedrî bi dîtina min ew ew hêza wî heramay, lewma ew hikûmeta tête pêk înan jî çend hikûmeteka dê xwe ragirîtin, dê çend mînîtin. Ez dibîjim dîsa name ya wazih bû ji Miqteda Sedrî ku ev hikûmeta bi dilê min nebîtin, ez dişêm roja paştir roxênim. Teb'en ne menaya roja paştir e, bes menaya ev hikûmete dê gelek yê dêm kurd bîtin. Di van serûbendan de sînaryoya herî bihêz li Iraqê çi ye? Erê pêkînana hikûmeta tu jê dibêjî temenê wê nediyar e yan jî berdewamiya vê hikûmeta karbirêker heta hilbijartineke dî? Bi kurtasî ji kerema xwe. Ya diyar e ka dê çi hikûmetê te pêk înan care em bêjîn. Heta nû ke hindeka hêviya heye ku hikûmeta Kazimî berdewam bîtin. Çunku rastiyê Kazimî li gel serkeftinê di gelek mezin neyînayîne bes serkeftin di rêka an bîjin di biwarê siyaseta derekî ya Iraqê de ez şên bîjim serkeftina îne heta nû ke. Heta di peywendiyê di xwe di gel Herêma Kurdistanê rast e hindek aloziyê teyên bes çiyayê heta hedekî ragirîtin û serkeftinê bîntin. Lewma eger emelekî heye ku Kazimî bimênîtin. Eger nema Ew hikûmeta dahatî bi dîtina min yek sal jî neşitin temenê wê berdewam bîtin. Çimku wekî me gotî giriftê diyê tên, giriftê di aborî ne jî çareser biketin. Bîtin nûke dahatekê mezin ê destê Iraqê de ez şêt hindek xelkî razî ketim bi mewzûê dahatî û û para xerickirinê bes neşitin projê stratîcî û yê iqtisadî ava ketin. Her dîsa kêşê wekî me gotî yê cadê ji hemiya giringtir ew ye ku rewtê Sedrî xwe vekêşe ji hikûmetê wate eger neya razî bîtin ji wa karê encam didin. Bo nimûne mewzûê Hatina Tirkî di nav Iraqê de xaka Iraqê de ve dikete fişarek, dikete wereqeke kar bînîtin. Mewzû Îsraîl û tetbî'ê li gel wê ku Kazimî hindek kar havêtîne li gel siyaseta derveyê Iraqê. Her dîsa hikûmeta dahatî ka di çende serkeftî bîtin eger dişêtin wereqekê bi kar bîntin rewtê Sedrî. Yanî wate Sedr ez şên bîjme te dîsa xudan biryar ev rike ser hikûmeta dahatî ne Emrîka ye ne Îran e. Belku rewtê Sedrî ye. Yanî ewan her dîsa biryara xwe ya heye bo pêkînana hikûmetê. Pêkînana hikûmetê bi dîtina min dîsa bi rojhelatê bi rojava dê te kirin. Bes roxandina hikûmetê yan berdewambûna hikûmetê ya şinve destê Biryara Sadr serbixwe ye bi kurtî? Ya serbixwe nîne, bêguman destê derekê li gel Sedrî heyn. Bes evê radigehîtin ku siyaseta Îranê, biryara Îranê di Iraqê de lazim e piçekê lawaz bibîtin. Ew biryara berî kê hey Îranê di Iraqê de, Sedr hewl detin ew biryara ya lawaz bîtin û ya berdewam nebîtin prosesa siyasî ya Iraqê. Doktor Samî Etrûşî, endamê pêştirê Perlemanê Iraqê ji Hewlêrê tu her hebî Doktor Samî.